Serdana Serok Barzanî bo Cizîrê ji serdanekî wêdatir bû. Hemû maske ketin û rastî eşkere bûn. Xêr û silamet hatî silav. Bijî Pêşmerge! Serdana Serok Barzanî bo Cizîrê bajarê herî kevnê herêma Botanê anku dilê Kurdistanê di 29 Mijdarê de ji bernameyekê dîplomatîk pir zêdetir bû. Cih Cizîra Botan bû, yanê warê herî mezin yê mîrateyên dîroka Kurdan. Cizîra ku ji aliyê zarokên Nuh ve hatiye damezrandin, navenda mîrnişîna Botanê bû. Ew mala Melayê Cizîrî yê ku hişê Kurd bi felsefa eşqê, bi zimanekê edebî beriya sedan sala bo me dariştibû. Wan hemûyan Cizîr kir navendeke giring a hişê Kurdî. Vî warî kesayetî ku temsîla hemû nirxên vê axê di xwe de ava kir himêz kir. Ew mercihê Kurdayetiyê anku Serok Mesûd Barzanî bû. Ew pêşmergeyek, siyasetmedarek, şahidê dîrokê û serokê damezrênerê pergala ku dagirkerî li Başûrê Kurdistanê têk birbû. Serok Barzanî kevneşopiya berxwedana tevgera Barzanê ya 100 salî bir nava dilê Botanê. Hafiza Kurdayetî di cih û kesayetiyê de vejînek dît. Di derbarê rêça pêşeroja netewî de zelalbûnek çêkir. Di kûrahiya hafizaya kolektîfa miletê Kurd de dengek mezin veda. Vê wateya kûr rastiya dost û dijmin eşkere kir. Kurd pê serbilind û keyfxweş bûn. Dostên Kurdan jî hêvîdar bûn. Lê dijminên Kurda jî hene. Wan ev serdana mêjûyî berevajî kir. Wan nefreta xwe ji bo misyona dîrokî ya serdanê bi gotina ev çî pêşmerge ye, ev çi lûliyên çekan e her wiha nîşan da. Siyasetmedarên Tirk ji ber dijminatiya li hember Kurdan nakokiyên di navbera xwe de ji bo veşartina pirsgirêkên ku ew pê re rûbirû dimînin serdana Serok Barzanî ya ji bo Cizîrê anîn ziman. Her kes bi dirûşma ez bêtir netewperest im, ez bêtir dijminê Kurd im derket holê. Kemalîstan pêşî êrêş kirin û CHP pêşengiya vê êrêşkariyê kir. Bahçelî da ku di babetên nijadperestiyê de şûn ve nemîne, xwe avête pêş û pêla êrêşê li ser Kurdan bilind kir. Her du alî jî baş zanin ku di dîroka sedsalane ya Tirkiyeyê de bi dehan gel û bawerî an bi awayekî fizîkî hatine tunekirin an jî asîmlekirin. Tenê yên li ser linga may Kurd in. Pêşwaziya Serok Barzanî li Cizîrê wekî xwediyê malê hate kirin û helwesta cenabê wî ya bi rûmet nîşanî wan da ku ew di tunekirina Kurdan de bi ser neketine û Kurdan tevî sînoran jî nasnameya hevpara Kurdayetî parastiye. Ji ber vê yekê yên hêrs bûyî têkçûnên xwe yên sedsalane de ezameta Serok Barzanî da dîtin. Piştgiriya Serok Barzanî ji bo Rojava û bi taybetî Mazlûm Ebdî ev nerihetiya dijmina ya ku heyî bêtir kûr kir. Ev salekê hin layanên Kurd bê ku şerm bikin Bahçelî wekî kevokek aşitiyê îlan kirine. Derdikeve holê ku Bahçelî hên ji gurê faşîstê devbixwîne û bêguman gotinên Bahçelî yên li ser Serok Barzanî jî rastiya bangawaziya bo Ocalan û pêvajoya aştiyê bi zelalî eşkere kirine. Pêvajoyek aştiyê tune ye, pêvajoya heyî ew e ku Kurd di nav Komara Tirkiyê de neyên dîtin. Rastiya propaganda PKK bi taybetî dijminatiya wê ya li hember Barzaniyan û PDK di 10 salên borî de derketiye holê. Eşkere ye ku Serok Barzanî her cihê ku diçtê nasnameya Kurd dibe wêrê. Heta endamên Partiya Demê jî ku carekê çend jin anîn deriyê sînorê Xabûrê û ji wan re xwestin ku dirûşma dijî PDK berz bikin. Bi hebûna Serok Barzanî li Cizîrê hatin rûmetdarkirin û hêz girtin. Propagandayên PKK yên 10 sala di seradanekê de ketin tenaka gilêşî de. Dewleta Tirkiyê qebûl bike yan neke, Serok Barzanî ne tenê serokê PDK'ê ye. Ew rêberê rewa, pêşewa û rêberê hemû Kurdan e. Ew kesayetiyek manewî û siyasî ye ku rûmet û serbilindiya netewî temsîl dike. Tekoşîna bin serokatiya wî li Başûrê Kurdistanê dagirkerî ji nav bir û ji bo hemû Kurdan bûye dergehê hêvî û şanaziyê. Ew di heman demê de kesê herî aştîxwaz e. Ew mirovê aqilmend e ku di hemî kêliyên krîzê de rêberî bo gelê xwe kiriye û gelê xwe parastiye. Wî her wiha 20 sal in li Bakurê Kurdistanê piştgiriya çareseriya aştiyane kiriye û şîret da rawestandina çekan kiriye. Komara Tirkiyê bi xwe ew vexwand, bi fermî serdana Cizîrê kir. Di axaftina xwe de pesnê aştiyê da, got ku ew ê her piştgiriyekê pêwîst bike, dua kir ku aramî û seqamgirî li deverê peyda bibe û heman rojê vegeriya Başûrê Kurdistanê. Serok Barzanî mirovek pir esîlzade, rêzdar, mêvanperwer, dilsoz û wefakar e. Lê belê dema ku êrêşek bêrêzî çêdibe jî ew ji bersivdayînê xwe nade paş. Bi rastî daxuyaniya ku li ser navê Ofîsa Barzanî hat dayîn jî nîşan da ku ew bêyî dudilî dema pêwîst be helwestek têrker nîşan dide. Serok Barzanî di sala 2017 de li Zaxo hinek beyt li Dîwana Cizîrî xwandibû. Ew rêzik kesayetiya wî ne. Dest hev nagirîn ji teleb germe di rê çît ser û tişt. Pişti nadeyn 2000 xencer û tîr û rim û xişt, me serê danîye rê û bi Xwedê bestîye pişt.